Belê temaşevanên birêz li ser astengkirina jiyanê li Rojavayê Kurdistanê û cîbicîkirina biryara 119 ji aliyê Rêveberiya PYD ku tevaya nirxê kelûpelan, nirxê sotemenî li Rojavayê Kurdistanê giran bûye, buha bûye, ev yek nerazibûnek giştî li cem welatiyan dirûst kiriye, êdî xelk di rewşeke gelek xirab de derbas dibin û jiyanê dikin. Bila vê babetê li gel mêvanê xwe çalakvan Fethî Derbas gotobêj bikim. Ji bajarê Hesekê bi awayekî rasterast e bilî me dibe. Birêz Fethî hevdema te baş be. Destpêkê de eger çima re ronahiyê bixe ser rewşê bi giştî li Rojavayê Kurdistanê niha jiyan li tevaya navçeyên Kurdî çawa ye? Xelk çawa jiyana xwe birêve dibin? Kerem bik. Silav rêzdarî ji we û temaşevanê we re û ez gelekî spas Riban ku ser me ditêx bi taybet rewşa Rojava bi tevayî. Bi rastî milet gelekî xerab e bi giştî tûş astengiya bi rastî ti xizmetguzarî tiştek tune ye ama dikaribê bi rastî milet jiyan dibe. Yan der. Xwe nêzîkî hêlê bike ji bo ku dengê te bi zelalî bigihê me. Wê gelekî baş be. Dengê te qut dibe. Tam. Belê. Bibûr vekî yani ana tiştekî sanî bibînin li vî bajarî tiştek bi rehetî tine li ser tane Sûtemeniyê ne ji aliyê nan ne ji aliyê avê û ji xeyrî mewadê ew jî gelek xwe dibû wekana ta wed'ê me tersiyê wed'ekî gelekî xerab e. Ez nizanim çima ke meîşeta wî zehmet bibe û berî wê ke çolê bide ew di behra de. Baş birêz Fethî tu dibêje jiyan li tevaya navçeyên Kurdî em dikarin bêjin nemayê gelekî xirab e xelk bi zehmetî debara jiyana xwe dikin em bêjin tevaya nirxê kel û pelan gelekî giran bûye eger tu ji mer bêje yanî niha nirxê sûtemeniyê bi çi qasî çend taq êdî nirxê kel û pelan nirxê şekir nirxê nan nirxê sûtemeniyê girantir bûye. Tam استخدام dikir. Birêz Fethî bibûre Dengê te gelekî qut dibe, dengê te nagihêje me. Heta ku ev ev pirsgirêk were çareserkirin.